Koma Şehîdên Qereçox ji herêma Koçeran û govenda wan a koçerî gelek spas û çepikên we. Sumeya Mihemed, Hevseroka Tev Çandiya Bakur Rojhilatê Sûrî, her wiha jî ciyê xwe di Komîta Amadekar ya Festîvala Heftemîn ya Govendê ya Şehîd Ronahî Bawer. Ji xwe di serî dem vê festîvalê li hemû gelê cîhanê dikin, bi taybet Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo dikin. Ji xwe wek hûn dizanin îro roja siyayê ye û festîval sê roj dewam dikir. Her wiha 24 kom tevlî vê festîvalê dibû. Ev em bêjin ev festîvala ji xwe festîvalê me her sal bi sal reng reng em bêjin zêde dibe. Bi taybet ji bo festîvala heftemîn em bêjin çiqas em bêjin ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî ema niha bû wek asta netewî. Ji ber wê jî niha hûn dibînin yanî komek ji Başûrê Kurdistanê jî tevlî bûye. Ema mixabin yanî komê me ê Bakur û Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê yanî bi rastî jî di haziya de bû. Ema wek hûn dizanin yanî ji ber vê em bêjin ev rewşa heyî nehiştin kom jî derbas bibin. Ema dîsa jî em wek çand û huner bi rêka huner û çandê em ê van sînora jî bişkînin. Wek hûn dibînin yanî bi rastî jî hem kêfxweşiya me hem wek heyecanekê bi me çêbûye ku her kes bi cil û bergê xwe bi çand û hunera xwe tevlî bûne. Li ser asta Sûrî jî de yanî dixwestin meselen Siweyda yanî bi rastî bajarê Siweyda dixwest tevlî vê festîvalê bibe. Ji xwe tevlî ya şano bû ama hazirtiyek xurt ji bo festîvala govendê kiribûn. Ama dîsa jî hûn dibînin yanî rastê tevlî nebûn ama em bêjin peyamek pir dije û silavên germ ji wir şandin heya vir. Yanî wek çawa erê nelvirin ama bi rastî jî wek kêfxweşiye moralê xwe anî ser ziman ji bo me. Yanî hûn dibînin ev sê roj berdewam in. Ji xwe îro roja sisiya ye. Pênc kom şeş kom niha manin û piştre jî wê her komê golvir wê spasname wê wek em bêjin spasnamakê jî bidin wan. Bi rastî em vê carê me wek ast nehat hilbijartin. Ji ber yanî em ferq û cudayiyê naxênê. Ji ber min dîsa got, ji ber li vê derê Kurd, Ereb, Ermen, Siryan em bêjin û ji her wiha komê me dijî tevlî bûnin. Ama astê wan ne dûrî hevdû bûn. Bi rastî jî karekî baş kiribûn. Ya herî balkêş rengê jinê pir cuda bû. Jimarek pir herî zêde tê de bû. Em bêjin him komê me giştî jî jin zêde bû û li vir hûn dibînin komê jin jî bi taybet zêde bûn. Reqa, Kantona Cezîrê, Efrînê me, Heleb û dibînin yanî bi rastî jî em pir kêfxweş in û spasiya we dikin ku niha hûn tevlî vê festîvala me bûn û bi taybet ji bo Radya me Star. Navê min Suhayê, ez jî di koma Şehîdên Qereçox de me. Em îro tevlî vê mehrecanê bûne ji bo em govendê xwe pêşkêş bikin û em vê govendê ji 23 meha şeşa em provavan dikin heya ana. Û wek hûn zanîn em jî tevlî vê mehrecanê bûne bi hestekî hêlecan û bi hestekî gelekî kêfxweş em tevlî bûne. Wek ku dî serkeftinê ji hemû hevalan re dixwazim. Belê rast e berê tiştekî qedexe bû bes ana em bi hestekî hêrecan û hestekî bi kêfxweşî û bi hestekî serbilindayî em diçin ser dikê û govendê xwe pêşkêş dikin.